Medyaya civaki, yani social medya, internet musabejin. Diketiye nava jiyana me. Hen kesin ko dixwazin ko meşhur bivin, navdar bivin. Yani tiştên wisa dikin ku îdî meriv hakikaten meriv veje ya evîna naykirine. Keseke navdar goştê xav xwar û li ser TikTokê jî vê yekê par vekir. Ev yek jî bû sedema nîqaşê. Ji ber ku pispor dibêjin ku heke welatî guh bidin van kesên navdar, yani qaşo ew kes navdarin. Wê çaxê jî ew ê piskirêkek û problemeka mezin di nava civakê de jî derkeve. Divê meriv goştê xav nexwe. Yani ji bo saeta meriv ji xwe nebaşe, yani dibe ku meriv bimre jî. Lê kesên ku vana temaşe dikin divê ew jî hişyar bin. Taybetî dêw bav divê van mesele van mijara ji zarokê xwe re baş û baş bibêje ji ber ku talûkeyeka medyaya civakî li pêşiya me ye. Hiç goştê xav xwarî? No. Ma goştê xav nexwariye. Cara mewlo nedîdiye. Di emrê xwe de me nediye goştê xav xwarina. Bersiva gelek insanan jî hema hemane. Lêberê bikarhênereka li ser TikTokê goştê xav xwar û weke tiştekî normal ev par vekir. Keseka navdar li ser platformeke medyaya civakî goşt û gelek xwarinên xav xwar û ser internetê par vekir. Ev yekî jariyê gelek kesan va hat nîqaşkirin. Her wisa got ez van xwarinên xuzayî ji bo diyetê dixwim. Gelo xwarina goştê xav ji bo tenduristiya însanan û ji bo saeta însanan talûkeyê an na. Xwarina goştê xavî de dih heftelekê mezin hene. Ew çine yekî nava goştê xavî da mikrop hene. Ew mikrop ji xwe zemanê berê da pir însan bervan mikroba nexweş ketine mirine jî. İca însan ku çaxa ku goştê xavî xar ihtimale ew mikrop derbasê laşê însan bive însan ber wî nexweş keve. Bakteriye ve nazedana nava insan da zedetir dimene ya da mikropna goş hayvana habe vaka şapeyan bejin nexweşî ke kebe awna jî bî goştirat keve nava insan da mikroorganizman bejin awna zedetir dibin. Mîde nikare hezm bike. Rûvî nikarin wî hezm bikin. Ber wî îca nexweşînê dinê jî mîde û barsaqa de dertî. Lê gelek kes parvekirnên wê dişopînin. Dibe ku hin kes guh bidin wê û ew jî goştê xaw bixwin. Li gorî pisporan ev pir talûke ye û însan dikarin pê bimrin jî. Bi taybetî zar û jinekê migoya hemîle ya jî dimêjînin. İnsanê ku yaşlîne û tabi insanê ku hinek nexweşînê wan hene ew ji xwe bervan mikrop derbasî laşê wî bû ew ji xwe zor wê xelas bibe. Mirim ihtimala mirinê pir zêdeyî di wan da. Pispor dibêjin divê meriv li her tiştî li ser înternetê bawer neke û ji kesên zanan bipirse.